Çavkaniyeke taybet ji Deriyê Sêmalkayê ji bo Rûdaw ragihand ji bo biyaniyan rêbazeke nû ya mohrkirina pasaportan ketiye warê cibêjîkirinê de bi fermî û rê ji çi welatî bin Rêwî dikarin li Deriyê sînorî rasterast destûra derbasbûnê bistînin. Çavkaniyeke ji rêveberiya Deriyê Sînorî Sêmalkayê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de îro ji tora medyaya Rûdaw re ragihand ku ji duh çarşembeyan ku yekê tîrmehê ve biryara mohrkirina pasaportên hemwelatiyên biyanî yên ku bi rêya Deriyê Sînorî Sêmalkayê re derbasî Rojava dibin ketiye warê cibêjîkirinê. Çavkaniya îdarî ji Deriyê Sînorî Sêmalkayê ji Rûdaw re eşkere kir ev rêbaza nû tenê welatiyên biyanî yên welatiyên Sûrî nîne li xwe digire û dema derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin pasaportên wan têne mohrkirin. Heman çavkaniyê destnîşan kiriye ku hem welatiyên Sûriyê di çarçveya vê biryarê de nînin. Herçend pasaportên wan yên biyanî hebin jî dema derbasbûnê pasaportên wan li ser sînor nayê mohrkirin. Derbarê hêsankirina hatûn û çûyînê jî çavkaniyê ji Rûdaw re got ku Rêwî ji çi welatî bin dikarin li Deriyê Sînorî rasterast destûra derbasbûnê bistînin ta ku bikarbin bêyî derenketinê û yekser derbas bibin.